Rastî hetanekî de sal neçe sere em li bin kon de bin, em konê xwe em danaynin û em berxwedaniya xwe em ê bikin û em ê dest bi çalakiya bikin û em terka vî konî nadin ya biryara me qebûl bikin û asayîşa me qebûl bikin em terka konê xwe nadin bi şev û roj em dayik li bin vî konî de bin em terka karê xwe nadin em ê vî şixulî berdewam bikin û bi rastî Ev pêlanê di qirejê ser miletê Êzidî têne meşandin, em vî tiştî jî qebûl nakin. Heta nekî de ew biryarekê nedin, ew biryara me qebûl nekin, em em rûnayên li mala xwe. Em ê dest bi çalakiyekê, em dest bi meşekin, em em li mala xwe de rûnanîn. Ev şev û roj bê em li ser piya bin, em naqerimin. Êzidî êdî bes e ji êrîşa û ji ji fermana bes e. Em li ser piya bin, em naqerimin, em nawestîn. Em ê li ber xwe bidin heta roja dawî. Çi şêwazî em ê çalakê xwe berdewam bikin, ev şev bê, ev roj bê, em çeka hilgirin, em li ber xwe bidin, em li malê rûnanîn. Heta nekî de ew asayîşê qebûl nekin, ew hedefa me bi cî neynin, em li mala xwe rûnanîn. Em bi ser çi serpiyayî ne? Em ji ber vê asayîşê, vê asayîşê em li mala xwe dirazin, vê asayîşê em di mirtah li mala xwe de ne. Ne ji vê asayîşê ve niha dayik li ber linga çûbûn dîsa weke esisê heşt. Yanî çima wê asayîşê qebûl nakin? Bila qebûl bikin ew li ber miletê Êzidî sekinîne, ew li ber Şingalê, ew li ber her tiştê sekinîne. Çima qebûl nakin? Bila vê asayîşê qebûl bikin em jî ke sekin li malê. Yanî ev cêşê Iraqê dête vê derê da li ber me bisekinê, ew netê ber me sekinê. Da asayîşa me tune bike. Ew zarokên me ne, ew birayên me ne. Bila vê asayîşê qebûl bikin û mirtah ew jî bisekinin, ew jî kê ne qebûl kirin.